De baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna Arkê mijara me îro li ser wê yekê ye Kongreyê Siûdiyê yê Riyadê wê nêzîk lê darkeve gelo omîd û hêvî li ser tên girêdan ya na Kurd jî wê çawa rola xwe di nava wî kongrî de bilîzin ji bo vê yekê jî mêvandariya Berêz Farûq Hac Mistefa Serokê Navenda Berçav ya Azadî û Ragihandinê. Berêz tu bi xêr hatî. Ser çavê min ehla û sehla. Spas dikim. Berêz niha amadekarî ji bo Kongreyê Riyazê yê Siûdiyê tê kirin. Hin kesayetî hatine vexwendin, hin kesayetî hatine dûrkirin. Nerîna te li ser vî kongrî yan jî amadekariyên vî kongrî dikarin nas bikin? Bi rastî ev kongrê hanê niha hîro çêdibe ew kong yanî ev kongra tevî tevî ku alem û û medya û yanî hemû tişt dibên ino jî hatî xwestine ku çêke ji çimkî piştî Viyen yanî Viyena yek û du diya hatî çêkirine û piştî ev qima ez nêv dê dikim Mehfela Ruesa qima bîsta li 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 ew e li Antalya li Tirkiye hatî çêkirine bî mana ino pêwîstiya ku heye dibe ino wa dewletên îqlîmî hanê ku meselen rêbertî yan bûne xêtaê li ser opozîsyonê dibe wana bidin ser hevdê û kanibin bi yek gotar biçin Ev mufawedatên hane yanî hîwar em bibêjin ji nêv sê yan di bin çi nêvî de be ew hîwarê hane ku kê çêbibe mufawedata bi rejîmê re were çêkirin ji Siûdî hatî xwestin gişkî lê na bi heqîqet jî yanî ew rast jî ne ew e rast ino Siûdî ev şixulê yanî pêşeş heft meh in ji berkî heft meh ne karekî wanî dike dixwast ino yanî bê mena opozîsyonê li hev dibê bicivînê berê 300 kes bû piştre daket 200 kes û piştre bû 100 û pê re bû 80 û û niha jî birkî 60 e. Yanî 60 nêve ew 65 nêvin ênî. Ji îtîlafê 20 nêvin. Taban va hêzên hane hazir dibin esker jî wa di nêv wan de hebin Ketaîbî Îslamî. Taban yanî em hîviyê me ne em bibêjin ne hîvî efwan ne em bibêjin ku nokê esker hazir bibe yan filan hazir bibe me re yanî misbeqen yanî berî her tiştî hema bibêje Yanî nameşe lê heqîqet esker e ku ku yanî em bibê quwatê medenî ne ku opsiyona siyasî ye, civaka sivîl e. Ev ya waqiek e li Sûriyê heye dibê li hev di bicivin û bi yek gotar derkevin. Suala mezin ev e. Ino wa bi yek gotar derkevin lê dernekevin ev suala hane tewre mezin e. Ê min ez yanî bi rast ez dibêjim Siûdiyê ke dewletek e Yanî îdareya Îslamên ê Rojhilata Navîn dike bi terîqake muhafiz vê re dibêjin û Siûdiyê mekana wê wê dewletê teban Hece lê ye û Mekka lê ye û dewleteke erîq e yanî em bibêjin ku yanî memlekake erîq e ez ke dewle birkî ne mefhûm el hedathe wî yanî hedathe ne ew yanî memleketeke erîq e kiyanekî erîq e di vê ewê de yanî rêbertiya fi'len ino Îslama dike di vê derê de. Ku ev dewletê Erîqê dewletê hane bi hêz, qewîn. Ku fî hal negê sowangakê, yanî bi mane baweriyak li cem çênebe, wa bi tiştekî derkeve, wek îtîfaqiya Taîf li Libnanê meseln çawa çêkir û tedî heta niha jî tevî yanî mulahezatê li ser û tevî nerezîkirina mukewinatê Libnanê yanî ji wê îtîfaqiya Taîf li ekin dawiya herbî ehlî Libnanî wanî. Li vir jî Wa Siûdiyê yanî Mu'temerê Riyadê yanî wa dawiya ew ê bînê. Bi mena wa xîlafat û nelhevbûn û ne heta meşrûa a opsîyon meşrûa cem opsîyon tune bes Beşar el Esed bikeve û dibe em îslam bikin. Teyib kî kî kê îslam bike kê kê yanî em bibêjin Zehran Elûş îslam bike kê Colanî îslam bike kê Bexdadî îslam bike kê kî kî îslam bike kî kî şûna meselen here em bibêjin Li mihacirîn rûnê. Ev yanî ev pirsa tune bes dibê bira Beşar bikeve. Loma jî tedî belkî yanî ferqeke mezin ketî navberî xerbê yanî dewletên rojava û nefse loqet opozîsyonê û opozîsyon dibê xerb li ber xwe badê. Elmuham Siûdî hîro dixwaze vê vê gotarek yek gotarek ji vê muaridê derxe lakin tiştê hanî kêm Ino Siûdî pir tiştên xwe avît yanî bi mane karin lazima wana bikira meselen hîştin ku muarada ji xwe re bikê. Ala sebîl mîsal yek ew kar çi ne? Ew kar yek jî ino meselen dibe tesmiye biva bi nêvê mukewinatê ê Sûrî xelkê Sûrî. Yanî meselen em Kurd Yani ez misal tînim teban ne yani wextê ku alem gî qebûl dike bi çi rengî here em Kurd jî bira em qebûl bikin. Bes lazim e eno Kurd bi navê Kurda biçe. Wek çawa bere îtîfaqî Taîf her kes bi navê xwe çû. Lazim e meselen em bibêjin Elawî bi navê Elawiya biçe. Yanî em bibêjin her kesek bi hebûya xwe biçe û her kesî projeya xwe terh bikire ser tewlê. Ew tewla hane li Riyadê bira bibe tewletil musaraha wel musalaha û bi nefsil weqt bi yekhêzî û yekîrade biçane ev mufewedatê hane ku kê ew bikin. Mixabin ev tişta nebû. Niha Kurd di di ewe de di di bi îtîlafê re darin di kesa me Mistefa kek Mistefa Oso û kek Fuad Elî ku bi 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 îtar darin. Yanî mesela îtîlaf dibî xeyo ez îtîlafa mumesilê şer'î ê em bibêjin ê yanî bi mana opozîsyona Sûriyê me a şar'a Sûriyê dimesilînim û vî vê Kurd jî min re hene û Mesîhî jî hene û nizam çi hene û nizam çi hene. Tevî ez nizanim lê vir de tiştek heleqake hindayî heye. Ino Ene kesê, meselen, ene kesê nûnertiya xwe di war de bêlik kir, got vana mumesilê me lê bil esil wana jî wefdekî xwe yanî av devî kes neketibû ku kê biçana û pê re fec'eten derket ino meselen îtîlafê ev her du nêvane rê kirin. Tevî Di qaîme di îtîlafê de ye. Xalid Xoca qaîmak ra kirî. Kerem ke pirs ke ez te. Na baş. Xalid Xoca tê gotin ku Xalid Xoca ew lîsteyek bi tena xwe bi tena serê xwe her ew her du Kurd jî di nav de ne. Ê baş e wek tana amaje bê kir gelo enekesê ew her du Kurd destnîşan kirine ya Xalid Xoca ji ber xwe ve. Û di lîsteya din jî dîsê berêz Fuad Elîko û Mistefa Oso di nav de ye. Pirs ew e, gelo ene kesê ew destnîşan kirine yan na? Ez dibêm yanî hesebî melûmatî ne melûmat in bes hilmkirin yanî hilmkirina min ez dibêm na. Xalid Xoca yanî wa kesên wan li wir de Kurd bi rastî jî ji te re bibêjim yanî Kurd tehsîl hasil e. Perwez e. Yanî dibe herê hazir bibe dibe Kurd hebin. Wa illa yanî her du lista ala fikra wextê te binêrî nêvê te her du lista de heye. Yan tu superman î. Yan jî tehsîl hasilî. Yanî te dît ku meselen Emrîka nêvek em bê lista qedim kir û pê re Rûsya qedim kir û nêvê te jî di va her du lista de heye. Yan tu supermanî te hiştî ku tu bivî cihê baweriyê li îdina tecawuz nebî yan jî tehsîl hasilî kê bînin hema ê li ber çava dibin bê fermo yanî. Ev sual va ye bê yanî talî pêşiyê kê nama ke kurdî wergeye. Kek Mustafa Oso be yan jî kek Fuad Elîko be kê nama kurgê. Suala hane mezin ino kurda ti projeya xwe heye ku here di kongir de terh bike bibêje rast ez bi îtîlafê re hatim lê ê min ez yanî dimesilînim şareekê, şareek li pê me heye, mesûliya şareekê li hestî min e, ez kê yanî bi mena ino biebirîn li ber vê şareê bi projeya xwe projeya min jî va ye. Yanî misteqbelî min Sûrî re wa tê xuyakirin. Yan va tişta were heqîqkirin. Yan jî wa yanî bi mana me xatir li ser misteqbelê Sûriyê hebin. Baş e, Komîteya Derve beriya demekî bi gelek konsulxaneya rûnişt li Tirkiyê her li Herêma Kurdistanê jî behsa wê kirin ku şandeke serbixwe biçe. Agahiyê te ser wê şandê hebûn yan jî têk çû ew mesele? Piştî ku ev rast e ne min loma min got min got hilbijartin û ino meselen ev yanî kek Fuad û kek Mistefa Osî Ev na dimesilînin meclisê lê eme wa mumesilî hane di îtîlafê de ji xwe re nêv nêv rabûne. Ji ber ku livek hebû ku yanî meclis yanî yanî pir kesan ji xwe re didî wa herin. Belkî axaftin jî li Cezîrê hat bêlikirin li Qamişlo diho pêr yekî yanî diho min re gotin got heta yanî xîlafê ino kî herê û kî nerê û li kur meselen yanî lazim e kî bê û tiştî hane îtîfaq li ser bûyî û nabe. Mesele ne min got ku sewaen bi navê xwe tenê çû yan jî em bibêjin bi bi îtîlafê re çû. Projeya wan heye lê tenê. Ev Ew dibêjin projeya me heye federalî federalîzma ji Sûriyê re dixwazin. Ev ev mersela federaliyê û mesela projeyê heye ev gotinên hana hîn a Noredîn Zaza danîn wa ji min re tekrîr bikin dobekê pêşî setreke bikin pêşî û yek paşî proje ne van in. Proje tesewir e. Û pê re jî rîsala heye. Yanî bi mana te tesewirekê datinî ino xeyo ev tişta hilmê min e ku were tehqîqkirin. Lakin rîsala ez kê ji vî hilmî re bixebitim. Di hundirî vê rîsalê re yanî yanî bi mana jî ew dikî tu vê çayê xutta merheliyê datinî we xutta estratejiyê datinî. Yanî tu va mentiqê tebîî hûn dibêjê ne ne ez dibêjim ev usûl e yanî. Heta niha ne xutta wan e stratejî û xutta wan e lehzî. Û rîsala wan û bi nefsel weqt gîd nav hev dê. Yanî çiwalek xwestekin û tu dadixî. Ku tu sefî nekî. Te li î beramberî xwe lê sivik nekî ew mersela yanî bi mena ew beramberî te jî aciz e we jî Ev ji kutleya kurdî tê xwestin gerek. Kutleya kurdî nava îtîlafê de derbarî vê yekê de tiştek nekiriye. A, bi rastî ji te re bêjim yanî kutleya kurdî yanî kulek e di nêv ewê de. Yanî ew camêrana Ti dengê wan tune ne. Qet yekûn di hundir de gazinjên mueyen dibin. Lê elel eqem ê elel eqel ê li ber çavê me ê li ewê de heta niha va kutla hane yanî kutla me kurdî berê nêvin pir bûn deh 12 nêv bûn niha bes kek Fuatê xuya kirin û kek Hewas û û kek Mistefa Oso tê xuya kirin nizam ew nêvana çûn Ewropa çûn kur yanî di îtîlaf ji wan re misaede kirin ku her ne her kesek li cû ê li Ewropa bibe Yanî ji ber ku berê 12 nêv bûn. Mijara me ne ev e. Mijara me kutleya kurdî karek Ez pêgim. Kutla kurdî ku çûyî wir ne ez mijara me ev e esas e. Ku tu çûyî wir te dimesilnî li ber îradake xelkekî ve tu çûyî 12 kes tu çûyî îtîlafê ye. Di va 12 kesî hane li wê derê dibê bixebite sibê heta êvarê ji ber ku tu pêxemberê Kurdayî di vê îtîlafê di vê îtarê de ne tu bixebitî kê tu çawa herî Ewropa gihî ye. Niha sê rûçike tenê li û îtîlafê têne xewnandin. Nêvî yekî kek Fuad e, nêvî yekî kek Hewas e û nêvî yekî jî kek Mistefa Oso ye. Û ji wan heft heştêkê dînê jî çûn. Îzen yanî heta îxtiyara yanî yanî enekesê ji wan nûnerên xwe hane li Stenbolê li li îtîlafê de jî ew jî yanî şaş kirin. Feloma jî yekî ku kê ji xwe re bixebitê. Niha mesela Tu munadilê vê herekeyê lê tevgereyê lê ne munadilî. Ku tu munadilî dibe tu berjewendiya vê tevgereyê bidî yanî bibe yekemîn li ser te. Ne eno tu bijî zarokê min birçîna min ne. Qey zarokê xelkê tew xelkê zarok çênekirine. Yanî meselen ku tu çûyî wir wela ez birçî me, wela nizam dibe çend qurş min re hebin, wela nizam bi va pera nade min, wela çi tu tu ne munadilî. Yan tu hîro merhelake pir çetin e tu munadilê xelkekî. Yan tu bibe munadil yan jî here dikanek xwe veke ji xwe re karek û îşê xwe bike. Bo tu çûyî Stenbolê tu bifikirî kê çawa tu xwe bi Ewropa girî meha tu ne gerek e. Piştî navberê carek din li te vedigerim berêz Farûq, carek din li te vedigerim belê temaşevan hêja navbereke kurt careke din li we vedigerim. Dubare silav ve temaşevanên hêja ve digerin aliyê mêvanê xwe berêz Farûq Hecî Mistefa. Berêz beriya navberê jî min behsa meseleya enekesî û tu projeyê wê tune ku pêşkêş bike yan jî tu nerînê wê ji bo paşerojê tune. Belê Kurd beşekî din ji Kurdan di nava komîte yan jî desteya hemahengiyê Heyet Tensîq de ne. Ew ê çawa beşdar bibin? Tu çawa li wan nar beşdarbûna wan çawa dibînî? Bi rastî ne Her em ser Kurda diaxivin. Kurdê me li wê derê. Li em bibêjin Mist kek Mistefa Osê û kek Fuad Elî ku we li ber ew ê de hazir bin û kek Salih Mislim jî li ber yanî bi mane Kurdê me hana ê heyet Tensîq we hazir bibin. Lê yanî hatî xuyakirin ino Salih Mislim yanî bavê welat tim naxwaze meselen bibêje ino ez jî bi navê heyet Tensîq diçim. Ew daîmen yanî mezin dike dibêje ino ez ber Kurda ve diçim. Ev heqîqet ne ne wanî. Yanî heta niha ne yanî dewletên îqlîmî, herêmî û ne jî dewletên hane mezin ê uzma em bibêjin yan xerb bi şekil am bi me re teamul kirî ke Kurd em kutlake tenê nin. Rast e wextê me re teamul kir li ser erdê ew ji giya re teamul kir. Ala fikra belkî dewlet darin bi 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 colanê re jî rûdinin. Ew ew ne ew e. Bes wextê kongerek were çêkirin ez hêvî dikim yanî min pir hêvî dikir ku kurdê me bi xwe mala xwe yek kirana bi hev re yanî kê biçin ew ê heta ku va bi navê heyet tensîq li dare û va jî di bi navê îtîlafê dare bi hev re yanî elel eqel kewarîsî li wê derê di kongerê de rûnin yanî reşpelikeke çêkin yanî pê şeş nuqat elel eqel wek lobiyakî di vî kongerî de were ew kirin çimkî ev kongre yanî Gelekî pêwist e. Sonxiya xîlafat û û ne gotar û ne projeyên han heyî sonxî di wir de derkeve. Di wir de ke yanî bîmane em bibêjin yanî blok yan yan kelpîçên han e ku ke yekek ser hev di deynin û dina di wir de ke dibe yanî were naskirin ino ke mufewidîn çawa bin, wa adaî wan çawa be û gotara han e were terhkirin çawa be û ke yanî bîmane yek. Yanî yek îradak muarada were çêkirine. Ku te di wir de xwe îspat nekir kelobî û tesîr nekir û tu ne wetî mane yanî bi te re teamul nekirin ke kutle ke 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 yanî ke resûlê xelkekî muebere li ber îrada şarekê de ew ya nabe. Heta niha va tişta ne xuya ye. Her nagên hevdu jî wek ku te amaje pê kir her du lobiyekî çê nakin. Belê behsa kesên beşdar di nava 65 kesayetên nava îtîlafê behsa wê bikin. 65 kes hatine vexwendin, 20 ji îtîlafê ne, heft ji heyet tensîq in, deh ji ew leşkerê li ser erdê bê çekdar in, bê çi ne. Gelo kesin tundrew, agahiyê te jê heye kesin tundrew di nava wan kesan de hebin? A tabê bi rastî yanî niha bi nisbet min ez meselan ji ki çalakvanekî kurd im û sûrî me û çalakvanekî civata sivîl im jî. Yanî ku Zehran Elûş were hazir bibe meselan yan mueber be ber Zehran Elûş ve meselan û Zehran Elûş em bibêjin Rezana Zeytûne girtiye. Zehran Elûş heta niha îspat nekiriye ino ew ya meşrûa wetenî ye lê meşrûa umma îslamî ye. Yanî wî heta niha her kesek bi bêraqa yanî ey yekî ey cîhetek bi bêraqa xwe bi bêraqa xwe a a xas ew reş be ew sipî be ew nizam çi be bi wê bêraqê here hazir bibe ev niqseke ji wî re. Çimkî evna darin el esas yanî li ser esasekî ku vana dimesilînin Opozîsyona Sûrî ew îhane ku dewleteke demokratî, medenî yanî bêmana ji mukewinata gişkî re ava bikin. Ku tu çûyî el umme el îslamîye tu tu hêvîya ku dewleteke îslamî çêkî yanî ev yanî ew ew bi xwe yanî bi xwe ew ew kêmaya hane tewre mezin e. Teban li kêlekê wî Qeter, em bê Tirkiye, Ehrar Şam heye, nizam yanî bi mana heta mumkin Cebhet Nesra bi şeklên kes hebin yan wesîteyek xwe tê de hebe evna gî yanî lazim e bata dîraset kirin. Mixabin hîn ne em dîraset yanî bi mana ino xeyo va meselen Ehrar Şam ku ti cîheta jê eziyet nedê mikewin li Kurdî yanî bi mana Kurda eziyet diye. Çi di serê konê de bê cî, çi girê spî de bê cî. Û heta li Kobanê yanî bi mana Boraz ew rojavayî Kobanê te dî ino Ehrar Şam hicûm anîn. Yanî bi mana mişkele ne henin. Mişkele ne henin berî ku em ser tewrê hev derûnin dibe bata helkirin. Dibe wana eleleqel îtîzarek ji Kurdan re biqedimanda. Dibe îtîzarek Sûriyê re biqedimanda. Xwe bikira cizekî ji şoreşê yan bi mana muebir be li ber şoreşê ew cenahî eskerî. Lê mixabin heta nav van nekirî û her kes jî bi riya xwe dare. Wana qiyada xwe dihûnî pêr întîxab kir ji bo ku wer herin hazir bin. Baş e, du hêzên kurdî em dikarin bê henin, hêzek li ser erdê, hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî li Herêma Kurdistanê. Her du hêz jî wekî hêzê leşkerî yê kurdê Rojavayê Kurdistanê yan jî kurdê Sûrî ne, nehatine vexwendin. Sûcê kê ye ev yek? Sûcê yanî ew e sûcê xêtayê wan ê siyasî ye ê her du hêza. Yanî her du hêza yanî bi rastî heta yanî em bibêjin YPG û PYD heta niha quwetê xerbî yanî em bibêjin Emrîka bi bi PYD re teamul nake. Bi YPG re teamul dike. Yanî huzûzê YPG li cem Emrîka pir bîtirî PYD ye. Loma jî PYD berî xwe da Rûsya çû ku li wir ofîsa xwe çêkir. Yanî heta vê lehzê ev cîhetê siyasî nikanibûn yanî qasî yanî tiştên hane ku ev pêşmerge yan em bibê YPG diqedibin pêşmerge bi rastî roleke pir xweş lîst yanî em bibêjin didî DAIŞ li başûrê Kurdistanê û YPG jî rolek pir meztir yanî heta niha mesela em bibê hîmayeta xelkê me dikine bi yanî ada a wan bi rastî jî ada a siyasî pir meztir e. Yanî dilî me ra bi her du terefa jî şewitê ku wextê rûçkeyê wan î siyasî nikane wana teswîq bike, wana terwîc bike, kar ji wan re bike, ewana bibin hazir bibin yanî bi mane pî li pî li kongrekî de, li derekê de yan jî heta qerarê yanî qerarê em bibêjin misteqbelê yanî misteqbelê xwe bi destê xwe çêkin. Yanî vana ne ji ber rakirina sîlehê ew bûne, vana ji bo çêkirina yanî pêşerojeke ji xelkê xwe re hate çêkirine. Dibe yanî îrada wan tê de hebe. Baş e, Îtîlaf di vî kongrî de kare çi rolekê baş bilîze? Gelo garantiya wê yekê heye Îtîlaf vî kongrî bi ser bixe yan jî têk bide? Na, Îtîlaf mixabin yanî meselen dihûnî te dî ku niha rişkandineke Qeter. û Erdogan yanî bêmane Tirkiye û Siûdî başqe û bata çêkirin yanî hîviyeke pir mezin tê de hebû. Bi rastî meselen Qeter û û Tirkiye tenê rûniştin û kongir li Riyad e yanî ev ya hîn tirsekê jî dixuliqînê. Yanî em rastî darine kongir e. Tevî ku me kirê balê xwe nû Siûdiyê ku kê kongir bifeşile bil esil çênedikir medmûn e yanî serkeftina kongirê yanî misoker e. Efwan. Tevî vî tiştî jî heta niha yanî xeter jî qaîm e ev tekettulatê ê îqlîmî yanî bê mana ji ber ku yanî mixabin yanî her parçekî opozîsyonê bi dewletekê de hatiye girêdan. Ev dewleta jî gorî proja xwe yanî miqaribî mutemerê dike. Ne ji bo yanî bê mana ino Na yanî mumesilî xwe yî honî dare ne dibê ino mesleheta Sûriyê ser hemû tiştî rê. Mesle her kesek dibê mesleheta min yanî dibê yanî bi mane projeya min serkeve. Ev jî xeterek e teban. Baş e. Heyet tensîq wê çawa di vî kongrî çawa bike? Çi rolê bilîzê yan jî nerîna te de wê wê karibe tiştekî bike yan jî vî kongrî bi ser bixe yan jî Niha tiştî hanî ku mişkeleya ji heyet tensîq re dibê qala Beşar el Esed nekin. Te ji fehm kir? No bikeve û nekeve. Heyet tensîq mesela aştiyê ma aştiyê. Heyet tensîq dixwaze ino teswiyek were çêkirin ew. Ku fî hal ev kongra îtîfaq bikin li ser teswiyê ti mişkele ji heyet tensîq re tune. Ev kongra bibêje Beşar Esed qeyo bira di merhela întîqalî de be ti mişkele di heyet tensîq re tune. Ku kê Beşar Esed bibe şertê yekemîn e ne dûr e ku heyet tensîq jî derkeve jî û û vegere jî. Yanî bi rastî rewşa Sûriyeyê dina ser Beşar Esed ketiye. Yanî rewşa Sûriyeyê hîr tehediya mezin niha ez ke Kurdek li Kobanê Beşar Esed cem min tune ye. DAIŞ jî cem min heye. Yanî wa ez herim bibêjim ma niha tu wextê tu tu birçî meselen dibî nan te gerek e. Yanî divê tu nên bixwî. Tu neherî avê vexwî ji ber ku tu birçî yî bil esil yanî. Her cihetek yanî niha Sinî mişkela wan Yên ne mişkela wan DAIŞ e, mişkela wan Beşar Esed e. Mişkela min îro DAIŞ û ev ev tenzîmê wan e muteteref ê tendure û yanî ewanan in. Yanî her kesek miqariba xwe şikil dike. Heyet tensîq li Şam rûniştiye. Li Şam yanî em bibêjin xetera Zehran Elûşê ye li ser wan çimkî ev hawinê hana ku bê yanî davên hawin ne ne fişengeke te te ew dikî hawin Eşwaî dare. Xelkî sivîl jî vêre dikujin. Qet yek hûn eskerek were kuştin yan bi mane seytarak were tedmîrkirin lakin li dorê jî sêr bî wê ew e. Loma jî heye tensîq ji Ensarê hane ku Beşar Esed yanî di nêv teswiyetê siyasî de were kirin di xîlalî mufawedata de ne eno bibe şertekî misbeq. Ev jî yek xeterê dişekil. Baş lê Siûdiyê berû va jî Siûdiyê dibê ew kesî ziwan vexwendî bikim bê mana Esed nexwazin. Na na. Siûdî rast ev gotin dike, ev gotin Siûdî de'mî Misrê dike. Ne, li kêlek Misrê ye û Misr jî de'mî Beşar el-Esed bi şekil mubaşer dike. Baş e, Îran û Rûsya yanî Îran û Rûsya wê karibin çi rolê yan jî dikarin bêjin têkdana vê projeyê de vî kongrî de yan jî bi serkeftina wê? A, bi rastî ev nuqtake dibe me re zanibe. Niha pir kes in hene dişin dibê em dibê Ev kongra bive ino yanî dawiya heymeneya Rûsî û Îranî bînê. Yaliyakî dînê jî dibêje dibê ev kongra bi serî nabe ku demanat yanî bê mena ji ji Îranê û Rûsiya re jî nedabin. Yanî bê mena ino misbeqe yanî berî her tiştî dibê te rîsala ji wan re şandibê te ewna kiribin sûretê kongreyê heta ewna bibin daam. Û bi rastî jî ji te re bibêjim û tecrîba Cinêv jî. Li ber çavê me Îran û Rûsya û Emrîka û Tirkiye û ev dewletana gişkî ku bi hevdin re îtîfaq nekin. Yanî dewletek ji van xaîb bibe, heta Beşar Esed ku xaîb bibe, yanî heta li hev bikî jî ti ti fayda wê li hevkirinê tune ye di eno wa başertin mişkeleya were xuliqandine. Te di posta xwe ya Facebookê de postekê dinivîsandibû heger Ew teketulatên herêmî çêbibin îhtîmala wê yekê heye ku Kongreyê Riyazê têk biçe. Ev meselen te dî Tirkiye û Qeter li hev di yanî bi mena ew dikin û Tirkiye Qeter li hev in û emeliyen yanî di hundirî ew de di hundirî va duwelê ana îqlîmî Îran, Siûdî û bi nefs el-weqt Tirkiye Qeter. Tirkiye Qeter pir digihêne hev de. Yek derba meşarî'ê Tirkiye Qeter yanî projeyên wan tersî projeyên Pirsa me herî dawî du gotina heger dikar bij me Kurd bike, Kurd divê çi bikin? Kurd vê ewê de? A. Bi rastî ê me em Kurd yanî ji me re pir muhim e ku em eleqetê me bi giya re vekirî bê, bê ew. Divê em xwedî projeyeke ne projeyek xelk jî birivê, projeyek ino fe'len waqî me ji waqî me derketibe. Ino ya exî ev miletek em va mileta me zilm û zorek dê em dixwazin va zilm û zora rabe. Kofî hal ereb Misir in û dewleteke Sûrî yek Sûrî çêkin ji xelkî xwe re çêkin em Kurd berî wan jî re in. Lê ku Ereb kê dewleteke çêkin demî qediya Filistînî bikin bi yanî îmkanatê dewle tesxîr bikin ji bo qediya Filistînî û ji min Kurdan re jî memnû e ku ez meselen berketî yekî li Hewlêrê yan ji Amedê yan em bibêjin ji ey dewleteke dîn ev tijara çênabe. Gelek spas birêz. Yan Sûriyê ji giya re spas dikim bes kerema te. Yan Sûriyê ji giya re yan jî Her kesek divê berjewendiya xelkê xwe Gelekî spas Berêz Farûq Hec Mistefa Serokê Navenda Berçav ya Ragihandin û Azadiyê ku îro tu me re mêvan bû gelekî spas. Spas dikim ji te re jî serçavê min. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî her şad û bextewar bin.